Silav. Navê me Torîn e û ez gel dezgehê Sîd kar dikem. Evro ez hez kem rêkekê nîşe we bidem bi sivêkirina ew hestê bi sadmê çêbûne. Ev rêka xusa navê wê balanskirina hênasê. Ev rêka xusa dê harîkariya te çiket bo tirs û aramiyê te kêmtir biket û tu dê pitir hest rehetbûnekê. Ewilîka cihekî aram rîne û diya çêtir bî heke tu bişê çavê xwe bigirî. Heke tu neyê mirtahî çavê xwe bigirî çi nîne? Hemû sehke tiştekê muqabilî te ku nelivît. Em dê gurhînê gel henazê bikîn. Em di destê rastê yê difnê henazê helkêşîn û piştî hingê em di destê çepê yê difnê henazê derixîn. Dê nûke dest bikîn û bo vê rêkê em di destê xwe dikar bînîn. Ewilîka dê destê çepê hosayê de yê girî û destê rastê layê vekirî bît. Û em dê nûke henazê helkêşîn. Destê rastê bigire. Destê çepê henazê tê derexînî û destê çepê hosa dê vekê. Çareka dî dê henazê helkêşî. Destê çepê bigire. Destê rastê tê derexînî. Hizir bike ev henaza rexê rastê leşê te yê tijî kirî. Careke dî destê rastê dê henazê helkêşî. Û wextê tu henazê helkêşî, hizir bike ronahiyeke spî ya hey ku henavê te tijî diket, bo serî heta binê bî. Carekê destê rastê henazê helkêşe. Wextê henazê derixî ew ronoya spî jî derkevî ji ser ve. Carekê destê rastê henazê erê helkêşî. Wextê tu hewl dê henaza wî rexê tijî ke û bêhle biçît bo rexê dî. Û ji bîr nekin ev henazkirin bila difnê bît û bila ne li devê bît. Tê dibît ev tişta ya bi zehmet bît ewilîka bes çi nîne. Hindî tu vî tiştî di kar bînî, di elimî û di bitir mirtah bî. Carekî destê rastê em dê henazê helkêşîn. Wextê tu hez kê tu xwe xilas bî, tu şê rawestî. Ez berî tu rawestî, bizane ku te henaza herduk rexa wek ê gewrê kirî. Nike henazeka kîr bi her du rexa bike.